عدد الحالات استاذ محمد قلت لي 562 حالة. نعم. عدد گوندê Basûfanê yek ji gundên Kurdên Êzidî yên Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye ku serokê hevpeymaniya niştimanî ya opozisyona Sûriyê Nesr el-Herîrî seredana wî gundî kiribû bi buhaneyê ku rewşa Kurdên Êzidî bişopîne. Niha rastî êrîş û girtina sermalan ji aliyê çekdarên bi navê Feyla Qulşem ve tê. Piştî ku berpirsê ewlekariyê Feyla Qulşem Hemza Ebûzêd rastî hewleka kuştinê di rêya teqandina otomobîla wî bi bombeyeka bombirêşkirî roja îna Bûrî li ser rêya gundê Be'yê û Basûfanê yê navçeya Şêrewa hat ku di encamê de birîndar bû û ji bo nexweşxaneyên Tirkiye hatibû veguhestin bi buhaneya lêgerîn û desteserkirina kujer û pêkînerên teqînê çekdarên Elşam bi hilmeteka revandinê li her yek ji gundê Basûfanê, Be'yê û Kebaşînê encam dan. Têde zêdetirî 10 kesan di nav wan de Kurdên Êzidî jî hene hatin girtin û revandin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê derbarê revandinê de zanyarî belav kirin û got bi buhaneya pişkinîn û lêgerîna pêkînerên teqînê bi wê hilmetê rabûn. Di rastiyê de dixwazin tawan û nakokiyên xwe ji kiryarên tasfiyakirina hundirîn veşêrin. Heman rêxistinê amaje kir ku dema bi hilmeta revandinê rabûn welatiyên hatine binçavkirin li pêş çavên malbata wan rastî lêdan, sifkatî û gotinên dor ji reweştê hatin û ji bo mala ku ji xwerekirinin navenda leşkerî li gundê Îska hatin birin. Di nav van revandiyan de welatiyê Kurdê Êzidî Dilbirîn Erebo jî hebû ku di adara îsal de hatibû gule barakkirin ji ber ku xwe ji biryarên heman çekdaran re stûxwar nekir û biryara bicîhiştina mala xwe bicî nekir. Di hilmeta dawiyê de jî ji ber lêdana tund ew û çend revandiyên din serbest hatin berdan. Her di vê derbarê de sêxuriyên Tirkiye li bajarê Ezazê roja pênşema Bûrî welatiyekî bi temen ji gundê Maratê yê Efrînê revand û li hember serbestberdana wî banga pereyan kir. Ji hêdema operasyona Tirkiye û grûpên çekdar li ser herêma Efrînê û ta niha proseya girtin û revandina welatiyên Kurd bi mebesta valakirina Efrînê û guhartina demografiya wê berdewamin û komîta vegerandina mafan nikarîbû binpêkirinan û stemkariyan rawastîne. Berova jî wê yekê rêjeya zordariyê ji sepandina bacan û desteserkirin û revandinê zêde bûye.